Berê xwe bidime kampa Qoştepe jî. Medyakar Elî Omer ve mirê da ku ronhêke bêhtir bixê ser hûrguliyên ku ji duh heta îro çêbûne derbarê wê haleta ku guman dihate kirin tûşî vayrosa korona bûye. Kak Elî dembaş eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser vê mijarê de çi pêşveçûn li ser erdê çêbûne em bêjin derencamên wan testên ku te deh amaje pê kir werine encamdan ji bo wî kesî û malbata wî derencam çi bûn? Aliyên peywendîdar çi rêkarên nû girtine ber li nava kampê Keremka? Belê var baş kek Zinar ji te û hemî şopîner û temaşevanên Arkê re. Ez dixwazim dilhetîkê bidim xelkê me yî kampa Qoştepa destpêkê de û hemî xelkê me yî Herêma Kurdistanê ku encamên testên malbata gumanlêkirî di kampê de şeva borî derketin. Û encamê wan nehînî bûn ango negatîv derketine. Wate tu tirs tune ye û bila xelkê kampê jî dilê wan rehet be, tu tirs tune ye û kes bi koronayê neketiye. Min beriya nîv saetê jî pêwendî bi wan re kiriye û vî kesê guman lê kirî jê me di kampê de. Niha ew malbat li Hewlêrê di hotêlekê de ne. Dê 14 rojê xwe bi temam bikin tê de wek rêkareke pêwîst ango îcraeke îhtîrazî yanî tiştek tune ye lê ev wek îcraeke tê kirin 14 roja her kes di kerentînê de dimênê. Ya dî ez dixwazim bêjim duh jî nêzîkî 100 testê ji kampa Qoştepa hatibûne birin. Testên duh hatî birîn jî li gor zanyariyê min tu pêwendî bi kesî re nehatiye kirin. Wate tev negatîv derketine tu hilgirê korona di kampa Qoştepa tune ye, xalî ye û saxlem e. Belê, baş e kak Elî. Di vir de pirsek, piştî ku em karin bêjin kempa Qoştepe jî ji vîrusa korona silamet derket, ti haletên tûşbûnê tê de nînin. Deh ji ber rêkarine tund em bêjin ke hatibûne girtibûne ber lê niha ew rêkar hatine rakirin yan jî hîna çûnûhatin di nava kampê de jî qedexe ye. Belê kek Zar, mana ji dema ku ew rewşa li Darişikranê hate tomarkirin û ragihandin, kerentî yekser yanî piştî ku kerentîn ha li ser kampê hatiye danîn û tu kes nikare ji kampê ne derkeve yan jî vegere. Tenê di haletekê de dikarin derkevin eger bikin îmze bikin yanî eger ji kampê derkevin Nava kampê heta ku qedexeya çûnê dewam e. Yanî heta dawî kes nikare biçe nava kampê. Kesî ku neçû nikare. Wekî dît nava kampê de jî jiyan normal birêve diçe. Yanî dilê xelkê rehet bû elhemdulillah. Piştî ku hate tekezkirin ku ew kesê gumangirî ne nexweş e, ne bi korona ye. Yanî dilê xelkê rehet bû hinekî, jiyan normal birêve diçe. Kirîn û firotin heye, dukan yanî wek normal. Yanî ji demjimêr Heştê sibê heştê sibê heta şeşê êvarî kirîna tirs nemaye jiyan normal bi veçê. Lê kek Zinar li vir min dixwest têbînîke girîng hebû min dixwest diriya arkê re ez şirove bikim yanî ez bêm ziman. Raporta Wezareta Tenduristiya Di raporta Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê de şeva borî hatibû ku ew kesê li Darişikranê yanî bi koronayê ketiye hatiye nav kampa Ev yek diyar e rast e yanî bi şaşîtî hatiye veguhestin ji wan re. Ew kesê nexweş ji Darişikranê nehatiye nava kampa Qoştepa. Bi tenê ew kesê gumanlêkirî ji me li kampa Qoştepa bi hev re yanî kar dikin di meşrûekî avahiyekê de li navçeya Beherkê li wir pev re kar kirine yanî heta nêzîkî hev jî nebûne yanî dema ku nexweş bûye. Lê di daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê de hatiye ku ew kes hatiye nava kampa Qoştepa ji ber vê yekê diyar e kerentî jî li ser hatiye kirin. Lê min dixwest biriya arkê re vêna şirove bikim bidime yanî diyarkirin. Ew kes nehatiye nava kampa Qoştepa a. Gelek spas kak Elî ku te li gel min bûyî medya kar ji kampa Qoştepa ku te min re bûyî gelek spas.